Wala jiyanî me baş niye. Ê weza me wed'ê me çilo ya. Ê me kampê me şewtin ne yek misaada me dike. Ne yek demeke me dike. Ne yek demeke me dike ne yek ne xelkê vêdir ne xelkê Şingalê. 2014 me rakir xwe hemû alem hemû zanî. Kê li wê derê bû? Kitek nebû. Ceşê Iraqê bû, ceşê Partî bû. Û nizanin kê dikire destê wan de. Mesûd Barzanî bû, kî bû? Wala, niha ba mala Mesûd Barzanî me min ê got bayê. Min got ba wan em firoştin. Partî em firoştin. Bazê me hez nakin kitek çê Şingal xencî Êzidî netê. Ceşê Êzidxan netê, YPG netê. Me navê kitek di çê wê derê rastî. Ceşê Êzidî bi xwe bin û ha. Bes misaada me bikin bes ew dema me bikin em karin çend dinya hem gê biparêzin ne Şingalê tenê ne. Demek hebe yek misaadeke me bike em karin. Em şebab gencin her malekê çar nefer pênc nefer genci tê de ne. Çima alemê misaada wê me wekê me dîsa bifiroşê. Em karin Şingal biparêzin ne Şingalê tenê. Kurdistan Iraqê hemû gem karin. Xwe dinya hemû zanê Êzidî çend in. Êzidî gelek in. Ev niha wed'ê vê jinkê gelekî xerab e, zilamekî wê nîne. Pênc şeş zarok wê ne û şixulkarekî wê nîne, ne ratibek heye, misadeke wê nîne. Ev kurkî bi tenê ye û pênc xwişk in. Û di kiçkok e, di qasir yanî şixulkar nîne û meaş nîne û bi zehmet e. Keça wê ye mezin yanî diçe şixulê roja wan. Ew jî tîşê me bire ba textûr jî gelek ye nexweş e lê ji mecbûrî diçe şixulê roja.